Meclisa Jinan a Kongra Îslama Demokratîk a bajarê Qamişlo îro bi daxuyaniyekê êrîşên dewleta Tirk a dagirker û hedefgirtina jinên pêşeng şermezar kir. Meclisê di daxuyaniya xwe de got, Dewleta Tirk a faşîst li ber çavê tevahî cîhanê herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê û binesaziya wê hedef digire. Meclisê diyar kir ku dewleta Tirk di êrîşên xwe de rasterast zarok, jin û welatiyên sivîl armanc digire. Her wiha meclisê di beşekî din a daxuyaniyê de hedefgirtina şoreşger û siyasetmedara Kurd Şehîd Zelal Zagros li Kerkûka Başûrê Kurdistanê şermezar kir û got, Wê dengê jina azad li cîhanê bilind bibe. Meclisa Jinan a Kongra Îslama Demokratîk a bajarê Qamişlo di dawiyê de soza şopandina xeta şehîdan da. دون أن يحركوا ساكنا ودون أن يقفوا في وجه همجية الدولة التركية التي تدعي أن هجومها هو رد على الإرهاب وهي تمثل الإرهاب ذاته والذي يشاركها فيه أعوانها وعملاؤها من الخونة. إننا اليوم ورغم كل الألم.